Dema we xweş be temaşevanên Rojava TV bi xelekeke nû ji bernameya Dorbîn. Temaşevan û bînerên bernameya Dorbîn mijarê ku vê hefteyê em bişopînin dê derbarî bi dawîbûna sala 2023 yan û pêşwazîkirina saleke nû anku sala 2024 an. Bînerê me gelo sala 2023 yan saleke çawa bû di ser deverê de? Bi xweşiya xwe û bi nexweşiya xwe. Lewma jî bînerê me em ê bi vî mijarî berê xwe bidin kolanên bajarê Qamişlo ka ew di derbarî sala 2023 yan de çi dibêjin, gelo saleke çawa di sere ware derbas bû. Nexasim di vê salê de gelek êrîşên dewleta Tirk ya dagirker li dijî devera me pêk hatin bînerên me. Êrîşên wan jî bi taybet temaşevanê me di derbarî saziyên ku xizmeta xelkên deverê dike ji xwe me vê yekê jî ji xelkê bipirsin ka derbarî vê yekê de çi dibêjin. Niha jî em berê xwe didin kolanê di derbarî mijarê xwe de pirsa xwe dikin him jî hêviyên wan daxwazên wan di sala 2024 an de wê çi bin bînerê me. Kerem kin em dest bi gera xwe bikin. Merheba ji te re. Ser sera ser çava gelekî bi xêr e. Çawa ya pê delal? Ser sera ser çavan gelekî bi xêr. Em karin destpêkê te nas bikin. Navê min Mihemedê Kozî ji taxa Hilêliyê bajarê Qamişlo. Baş. Apê Mihemed mijarê me di derbarî sala 2023 bi dawî dibe em pêşwazî li saleke nû dikin. Ev sal çawa derbas bû bi we re? Saleke çawa bû? Her insanek bi hêvî ye salê wî rojê wî na xweş û geş derbas bibin. Em jî wek ahlê vê hara taxa Hilêliyê bajarê Qamişlo me dixwest salê me hîn xweştir derbas bibin, rojê me cejn bin. Bi rexm serkeftinê ku hatin çêkirin, avekirinê muesesatê me ku di cihê xwe de cî girtin, rêveberiya me yê xweser ku karê xwe bi roj bi roj pêş dixist. Di her alî de yanî di aliyê sihî de, di aliyê civakî de, di aliyê iqtisadî de, di aliyê aborî de ev gavê ku hatin avêtin hinkî jiyana milet bi roj bi alî xweşiyê de derbas dibe. Hêviyê me jî ku ew wina xweştir bibe jiyana me. Bes meelesef serkeftinê ku me çêkirine Cîranê me em karin wê bêjin yan em karin bi navekî dî wek tê naskirin bi di lixweta siyasî de hikûmeta Tirk bi serkêşiya AKP û Erdogan vê serkeftinê ku Rêveberiya Xweser çêkiriye bi navê Netewa Demokrat di hundirê mentiqa Şîmal Şerq Sûriya de ku her miletê wê nade gihandî hevdu kirî yek bi hev re ji Kurdê wê, ji Erebê wê, ji Siryanê wê na ji Tirkmanê wê miletê ku di hundirê mentiqê de yek dengî radibe bi yek dengî rûdinê. Dijminê Kurda taybet Tirk ji vê yekîtiya ku di hundirê mentiqê de çêdibe nerehet e. Ji ber wê na jî gelek car êrîş hatîne ser mentiqa me. Yanî teqrîben salek derbas em karin destpêka wê em bêjin destekdayîna DAIŞ'ê, zilamê DAIŞ'ê di hepsa Hesekê de li hemberî xortê me yê ku parastina wan dikirin, yê ku xwarina wan çêdikirin li hemberî wan a Gelek ji wan hevalê ku hêja ku xizmet ji wan re dikirin hatin şehîdkirin. Dema ku bi ser neket rolê xwe guhertin. Êrîşî cabirin li ser destkeftiyê me mîsalê cê kahrebeyî cê cê petrolê yê cê cê nexweşxane ne dibistan in cê aşê me ne. Yanî van tiştê hanê giş kirin hedef ji xwe re ku Hedefê wan jî çi ku iqtisadiyan civaka me tune bike derbê lê xê li hemberî ev civak jî li hemberî rêveberiya xweser derkeve. Bi bera tê tê de wilo bera xweşik serê wan keve ku miletê Kurdistanê bi rêveberiya xwe bûyî yek, bi şehîdê xwe bûyî yek, bi xortê xwe û qîzê xwe ve bûyî yek. Ji ber wêna ew çi helwestê li hemberî me bidin meşandin vê bi ser nekevin. Doh jî doh jî tiştê ku hat kirin li bajarê Qamişlo cîhan tev zanê, miletê dinyê tev jî pê hisiya. Gol di çiyayê Kurdistanê de yanî teqrîben du salê wê na şer li ser çiyayê Kurdistanê nedaye rawestandin. Ma li gorî hatî naskirin mentiqa Metînayê, mentiqa Zapê, mentiqa Xakurkê yê tê de pir leşgerê wê hatine kuştin, pir dubatê wê hatine kuştin. Gerîla derbenî wilo kwîr û giran li wa xistine. Ji bo wê na jî ev ezma ku di hundirê wê de xulq kirî bir tê xuyanîkirin. Dor gorî televîzyona ku me guhdar kir, ji Amedê dest bigir heta Stenbolê kinê milet li ser piya bû. Li hemberî vê hikûmeta ku nikaribe miletê xwe bi rê ve bibe, nikare miletê xwe di jiyanek xweş re derbas bike. Ji ber wê na jî milet timî ez bawer dikim di hundirê Tirkiyê de, di hundirê Kurdistanê de vê milet nesekine, vê vêna bide meşandin. Ew jî ji bo ku wê ezma xwe yê hundirê xwe Hinekî sivik bike îlamiyan vê bêje vay sebebê wê na miletê Şimal Şerq Sûriyayê yekîtiya xwe çêkiriye, eskerê wê çêbûye, iqtisadê wê xurt bûye. Di nav îlamiyan re jî vê bêje wela dema Partiya Karkerê Kurdistanê dike. Baş. Apê Mihemed yanî dema me zêde tune ye. Yanî di hundirê salekê de te behsa gelek bûyera kir. Hin gelek destkeftî û pêşketin çêbûye li devera me. Li aliyekî din jî dewleta Tirk di destpêka salê heta Rojên dawiya salê jî êrîşê xwe li dijî herêmê pêk tîne. Yanî te anî ziman, em li vir li herêma me wek biratiyeke gelan, civakeke ku em bi hev re jiyan dikin. Ji xwe ev rojên dawiyê niyê ku cejna birayê me yên xiristiyan in. Lê li cihekî li aliyekî ku xelkê me xwe hazir bikin vê cejnê pîroz bikin, li aliyekî din êrîş û û şehîdxistina hevalên me ne. Yanî û ne wek milet perteka we wê li hemberî van êrîşan çi be bi kurtahî? Ji xwe doh roja rojbûna Resûlê aştiyê bû a Nebî Îsa bû. Nebî Îsa tê dinyê, dinya ji bo wê nav kêfxweşiyê dike, miletê Siryan û Ermen û êgo dînî olî bi wa ve girêdayî heta miletê Kurd jî ji ber di Îslamê de cemî'ê enbiya nebiyê Xwedê ne û baweriya misilmana bi wan nebiya tê. Ji ber wê na em gişî em di kêfxweşiyê de bûn me digot sibe vê roja mîladê Mesîh bê eleyhîsselam. Ew roja hanê dewleta Tirk xwest li hundirê mentiqa me bike rojek Hiznê bikin rokî xemê, rojkî ku însanê me di xema re derbas bibe, di kula re derbas bibe. Ji ber wêna nikarîbû nikarîbû vêna bibe serî jî. Bi rexm êrîşkirin, bi xerê şehadet çêbû, birîndar çêbûn ji şehîda re. Her malbatê şehîda re em serkeftinê dixwazin. Rehma Xwedê li wa be ji birîndara jî em şefa acil dixwazin. Bes Çima vana dike ji yekîtiya neteweyî got meşrû'ê ê Serok Apoyî. Baş. Ji bo wê jî sala 2024 hêviyê te çi ne wê nameya te ji bo xelkê û li hemberî van êrîşan çi be? Bi kurtahî avê. Em bi hêvî ne saleyê 2024 salê aştiyê bin, aramiyê bin, xweşiyê bin ji bo civaka Rojhilata Navîn giştî di nav wan de jî Kurdistan ji bo Serok Apo jî azadî çêbibe û azadiya cesedî. Ji ber vê mentiqa me Şerqil Ewsat aram nebe mazar got Serok Apo dîl girtiye li cem faşiya Toran ya Tirkî. Aşîtî û demokratiyet aramiya wê na bi berdana Serok Apo ve girêdaye. Şexsê azad îro di cîhanê de ê got xwestiye miletê mentiqê, netewê mentiqê gişî Di bi felsefakê, bi îdeolojiyekê ve di medresakê de perwerde bike û tê re derbas bike ew Serok Apo ye. Hêviyê me Serok Apo azad bibe, Kurdistan azad bibe, Rojhilata Navî her însanê tê de azad û serfiraz bibe. Gelek spas ji bo te, saeta te xweş be. Spas xweş ji we re jî û ji bernamcê we re jî, ji televîzyona Rojava re bi taybet. Gelek spas. Sax be. Sax be. Merheba ji te re. Ser sera û ser çavan ratine. Wey tu sax be. Apê Delal em destpêkê te nas bikin. Navê min Sadiq Sidqî ye, ji min dibên bavê Menduh. Baş e. Bavê Menduh tu ji xelkê bajarê Qamişlo yî? Ev 50 salê min Qamişlo me. Tu ji Qamişlo derneketiyî? Na. Baş. Sala 2023 em bi dawî dikin, xatirê xwe jê dixwazin, em derbasî salek nû dibin. 2023 saleke çawa di ser te û li ser devera me derbas bû? Bavê min, divê meriv destê xwe denî ser wijdanê xwe biştexile. Sala bîst û sisiya derbas bû, alem kes feqîr nema, xelkî ji bûn xwedî dikan û xwedî cêb û xwedî minasib û zengîn bûn û halê vê qes dinyayê xweş bû. Te fêm kir û emaneta îro li Rojava heye ê enhayê alemê tune ye. Her ji xwe li ecwarê me bine dora me bine bê çi bi serê wan hatiye. Li tira mazotê li Tirkiyê 20,000 lîrê Sûrî ye. Te fêm kir? Me li vê dekê em me kêf heya sibê deriyê me vekirîne. Bes ev kûçik layê kûçik Erdogan bela xwe ji me venake. Dixwaze miletê me muhacir bike. Dixwaze milet bireve. Milet nareve. Em bên kuştin. Zarokê me bên kuştin. Em welatê xwe erda xwe bernadin. Welatê me erda me şerefa me namûsa me erda me welatê me ye. Zilamê erda xwe welatê xwe berde ew ya ne ne welatparêz e û şeref jî pêr tune. Divê meriv miletê xwe girêdayî be. Rojava ma çi ji Rojava kêm e? Tu bê çi? Alem berê bi çar mala tek sek bû îro her malik sê cêbê wan du cêbê wan in. Alem giş bûne xwedî qesr, xwedî bînayet, xwedî mehelatê zêr û xwedî hemû tişt. Hema ez bi xwe de fêm kir ez hatim Hilêliyê xwedê mi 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 yanî halê min te'ban bû. Ana tu bê çê min heyî û ê alemê hema wilo. Me kêf kir. Bavê Memdûh, yanî te dî em niha di rojên pîroz de ne. Di van rojan jî Nebiyê Xwedê hatiye dinyê. Em jî pêkhateyên deverê giş bi birayê xwe yê xiristiyan re vê rojê pîroz dikin. Di wextên pîrozbahiya cejnê de, cejna serê salê de dewleta Tirk xwînê dirjîne, êrişî me dike, saziyên me xera dike, miamilê me xera dike, xelkê me yê sivîl dide şehîd xistin. Yanî çima vê yekê dike? Çima di van rojên pîroz de hedefa wî çi ye? Bavê min emrê min 74 sal e. Ne ji îro di Tirk dijminê te ne, ji tarîxa rehmetiyê Şêx Seîd û Şêx Masûm û rehmetiyê Berzanî di Tirk dîn dijminê Kurdan e û ela ras el qaymê Erdogan. Erdogan û xeyrî Erdogan digot çadir serê çakê hebe em qebûl nakin. Bes ya Erdogan Tasoçiler çi kir? Demirel çi kir? Mesûd Yilmaz çi kir? Erbekan çi kir? Tu îcî wê riyê bike. Miletê me bineya bû. Bera ji hev dûr qenc bin û wê sersala wan bi xêr û xweşî derbas be. Ev ev tiştê ke Erdogan tê li vir medeniya şehîd dixe, li vir diga şehîd dixe û bela xwe ji me venake ev Erdogan bi vê nav ser nakeve û Erdogan bi bin keve. Bê çilo xeyrî bin ketin ew jî wê bin keve. Baş e. Yek ji gotinê Erdogan derdikeve ser ragihandinê tiştê ku li Xezayê diqewime te dî li Felestînê diqewime nexweşxane xera dibin, meşfe xera dibin, dibistan xera dibin. Dibêje ev tiştaya tişkî nayê qebûlkirin, tişkî ne însanî ye û muqabil ew bi xwe va tişta li devera me pêk tîne. Do yan jî çend rojên dawiyê de nexweşxaneyê me li Qamişlo him jî li Kobanê hedef girtin. Yanî ev daxuyanî wî dijberî hev tên ka çawa tê xwendin? Daxuyaniya wî ne daxuyaniyê xiyanetê ne û derewa yî wilo dibêjî derewa dike. Madem tu wilo misilman î tu çima li miletê xwe li cîranê xwe li gundiyê xwe dixînî? Madem tu ser Xeza wilo dibêjî çima tu li Qamişe û Amûdê û Dirbêsê û Dêrikê û li Kobanê dixînî? Ev munafiq e derewa dike henekê xwe bi xelkê dike. Giştî bixapîne lê li hemberî wî jî kes ji bo wî dengê xwe nake apê. Ê ne ev ê ki dengê xwe nakin şexalîk erebî heye dibê sukût el xelet şeytan el axres. Gerek ev dewletê ecnebî dibêm hiqûq el însan in banek nêbe wer vê dike. Tu ser Xeza wilo wilo dibêjî çima tu ser cîranê xwe kurmancê xwe musulmanê xwe wilo dike. Ev munafiq e derewa dike dîn dujminê kurdayî miletê kurd. Yekî şeref û namûs pê re hebe ji Erdogan re nayê merheba. Erdogan dijminê Kurda ye. Tu weke Kurdekî ji bajarê Qamişlo li hemberî va êrîşa peyama te çi ye û tu çi hêvî dike di sala 2024 an de? Ez hêvî dikim ji cemîa miletê Kurd û birayê me yê Mesîhiya û birayê me yê Ereba ke em destê xwe têxin hev û em welatê xwe biparêzin û em li Tirka amin nebin û em erda xwe û şerefa xwe û welatê xwe biparêzin, zilamê gi erda wî şerefa wî bêrexa wî tune wî tişkî wî li dinyayê tune. Saeta te xweş. Mala te ava gelek Her bijî ji we re. Her bijî Serok Apo. Spas. Û bine birê min. Gerek em hej hev bikin bi rast û ruhnî ne bi dev, bi emel. Divê emelê me hebe. Em bê kuştin, em bê çi bi me bê em welatê xwe erda xwe bernadin û çi zilamê dev ji welatê xwe erda xwe berde ne şeref, ne namûs, ne qiyam pêr tune. Saeta te xweş. Saeta xweştir ser serê min rate. Merhaba ji te re. Ya hela wallah selamat. Çawa ya pê delal? Elhamdulillah tu sax Rabbi. Em destpêkê te nas bikin. Navê me Bavê Mesûd. Baş e. Bavê Mesûd tu ji xelkê bajarê Qamişlo yî? Xelkê bajarê Qamişlo yê asasî ye. Baş e. Bavê Mesûd mijarê me di derbarî sala 2023 ya em bi dawî dikin. Em derbasî salek nih bûne. 2023 çawa bi der derbas bû li ser mentîqê saleke çawa bû li gorî te? Sala 23 ma bajarê me giş bi şer derbas dibe û Dij me got em ji DAIŞ xelas bûn me nerî dewleta Tirk ji DAIŞ xerabtir e û teb'en dijminaya miletê Kurd dike ji ji roja roj heyan hat. Nahêle istiqrar têke mentiqeyê û mentiqe daymen di bela de ye. Yanî tu dibêjî sala 2023 herdem nerehetiyek ji ber êrîşên dewleta Tirk mentiqê jiyan kiriye. He teb'en he. Baş e. Di van êrîşên xwe de bêtir êrîşî çi dikir dewleta Tirk? Êma bi gava li bunya tehtiyê dixe beled ji hev dixîne. Yanî wek bi bunya tehtê amûd feqirî ji milet digişîre. Gava bunya tehtê dixe îqtîsad li paş dixîne û alem jî wek dibê li bingê hev dikevin. Fêm kir? Îstiqrar çênabe alem jî dimînin halkê heyrî. Ê ku derdikeve, ê ku dimîne tehde li alemê tê. Bi taybet êrîşên dawiyê, dawiya serê salê ye, yanî rojên pîroz in, xelk ku vê salê bi cejn, bi kêfxweşî derbas dikin. Tedî em Kurd û Erebê mentiqê em bi hev re cejnê xwe, bi birayê xwe yê xiristiyan û wekî din re em bi hev re jiyan dikin yanî. Avaya ev nuqta hanê ev gerek Emerîka û Rûsya Bi îtîbar wek divê mesleha xwe nadin bi dinyayê gişî, gerek va tişta bisekinî bes xuyayê ew jî şirîkê wî nan in. Bi dereca ewil jî te fêm kir? Yanî ku ne musebeb bana ev tehde li vî miletî nedihat û li beled nedihat. Çima bi taybet yanî van êrîşan di wextekî wilo pêk aniye û ji xwe saziyên xizmetê hedef digirin? Dixwaze çi nameyê bidin? Avaya bi dereca ewil tehdîdê dide Ewropiya. Te fêm kir? Wek tişkî nû van munasebak yanî heta miletê misilman jî Kurd bi wele kî bi ino îhtîfalê vê munasebê dike nahêle istiqrar çê bi nahêle ku elem wê keyfê bike. Yanî nahêle ku wek bê miletê alemê giş hişev bike. Win tu weke kurdekî ji bajarê Qamişlo wê nameya te li hemberî van êrîşan çi be Apê Delal? Walla ez temenê dikim wek bê rayek du welî temametî giş bibe yek û didê Tirkî rabe û wek bê uqubat nava vê ser golema va êrîşa bike. Jixwe em ê derbasî sala 2024 jî bibin. Tu çi hêvî dikî? Hêviyê te ji bo devera me, ji bo mentiqê, hêviya te çi ye? Hêviya me bi dereca ewil ev wek bê ev hurûb nemînin û beled istiqrar bibe û miletê me jî bireyêhe. Em jî wek ey dewlet em karê xwe bikin û miletê me ave bibe û heme xedemat jî bên avekirin û wek vê giş bibin yek. Seheta te xweş. Gelek spas. Hele birê min selamat. Merhaba ji we re. Gelkî bi xêr. Hûn çawa ne? Sax bin Xwedê ji we razî be. Baş inşallah. Elhamdulillah aleyh selam hela. Heram be ez dibînim we civat gerandî te û dostên xwe. Xwedê me civat gerandî me dikanê xwe jî girtinê bi rastî îro şehîdê me hebûn me dikanê xwe venekir. Baş e saeta we xweş. Baş e. Em dikarin te nas bikin? Stas Fawaz ji Qamişlo. Baş e. Stas Fawaz em salekê bi dawî dikin xatir jê dixwazin derbasî salek nû dibin. 2023 saleke çawa bû? Salek gelkî pîs bû. Me nexweşî derbas kir. Salek gelkî nexweş bû. Ez ê mebdû ez ê mêdê. Tirk nehêlin em rûnên. Her deh roj ewra pazar me bi xilas wada istiqrar bû te dî sal deverkê xist. Îro ji Dêrikê lê xistî heta ras li eynê. Ka çi xweşî hebe. Ka te çilo mirtah bê. Te çilo bixwe, te çilo vexwe, te çilo razê, te çilo rûnê. Yanî sebeba nexweşiya ku em derbas dikin dewleta Tirk e. Dewleta Tirk e. Yana wekî din ewlehiya me heye, jiyana me baş e. Mujtemekî mutecanis e, felah hene, kurmanc hene, ereb e, birê hevdû ne. Muşkila me Tirka de ye. Te behs kir te got ereb hene, kurd hene, file hene em birê hev in. Tu muşkila me tune. Bi taybet di van rojan de te dî em cejnê xwe kurd û ereb û siryan bi hev re pîroz dikin. Em niha jî di cejnê a Mesîhiya de ne. Ji xwe em kurd û ereb jî bi hev re vê cejnê bi hev re pîroz dikin. Di wextekî de ku em bi kêf û xweşî derbas dikin, dewleta Tirk jî digot em bi xwînê derbas. Xerabiyê dike, xerabiyê dike, xerabiyê dike. Dê tu di mala xwe de bitirse. Em tu niha ev milet min li şara bine alem giş me tirsiyê de ne. Yanî mimkun ha qezfa bî ehl vir keve ez bên kuştin. Eman tune li vî beledî. Yanî Qamişlo haliye niha milet giş me tirsiyê de yî. Her yek di mala xwe ditirsin. Mala xwe de, di mala xwe de. Ne dikanê xwe de, ne sûka, ne şara. Di mala xwe de mimkun ha qezfa bî ehl vir keve. Î him ew dixwaze xelk bên kuştin. Tu li mal bi, tu şarê bi, tu nav cihê xwe de ne mişkileyê jî ye. Him tu bê kuşman yanî. Miletê me li hemberî wî tu çawa dibînî? Nameya wî li hemberî vî êrîşî çawa ye? Miletekî çilo ye? La hewle la quwe lehu divê em bisemidin, divê em bisebirin, divê bêne xwe em tê çi bikin yanî? Ka tê çi çi destê me de ma? Dewletek Osmanî ma em karin pê, dewletek Osman di mentîqeyê de, dewleta a helfa NATO a yekemî belkî di mentîqeyê de bi dû Îsraîl de. Ka em çi bikin? Em sala nû tu çi hêvî dike Stas Fawaz? Em hêvîdar in ev dewletê mezin, ev quwetê xwedî qewet wek Amerîka, Rûsya, Fransa, Brîtanya hilkê jê deynîn û na bi re diînîn, tendî dikê pê bikin. Ka ew qenat kê qala me kirî? Kes qala me nake. Wek ino em ne em ne ji vê dinyayê ne, em ne em ne zî vî kewkebî ne. Kes qala me nake. Çima ew ew mesela li vir jî dewletin damin hene, dewletin mezin hene. Em tên kuştin, saziyê me tên wêrankirin, saziyê xezemî, nexweşxane. Erdogan dibêje li Xeza hedefgirtina nexweşxaneya sûcekî şer e, tişkî neinsanî ye. Muqabil ew vî tiştî. Bal me ser me tebiqîne ji wir xirabtir jî. Bes ê Xeza xwediyê Xeza ne, bes ê me xwediyê me tune ne. Em bê xwedî ne. Kes xwediyê me tune. Ka dewletkê dewletkê ereba qala me kirî qenatê erebiyê, cizîrê, Hira, Meyadîn, Xe ev qa qenatê ereba. Kesî qala me kirî? Ka teetîm elem mutlaq. Berjwendiyên xwe bi me dimeşînin, me dixapînin. Taban taban henekê xwe me dikin. Me dikin. Miradê wan me dikin, kêfa wan me tê. Em miletê Kurd û xelkê deverê em ê çawa karibin xwe biparêzin Ustaz Fawaz? Em bibin yek. Yekitiya Kurdî. Em yek deng bin, yek dest bin. Bi dengê me her alemê alem me bihesî ana. Madam em herek li alîkî de ne em nagê ti netîcê wê timî te'del me bî. Saeta te xweş. Gelkî bixêr. Gelek spas. Ahlan û sahlan ser çavak bixêr. Ahlan û sahlan. Merheba ji te re. Ser çava. Tu çawa yî apê delal? Xwedê emrê we tev de dirêj ke. Hûn ji me re sax bin. Ka em destpêkê te nas bikin. Ez Xerbî Îbrahîm im, ji xelkê Tirbespiyê me. Navê min leqba min Ebo Enes e. Baş e. Bavê Enes, tu ji xelkê bajarê Tirpêspiyê yî lê tu li Qamişlo rûdinê ne? E. E. Yanî bajarê me yê Kurda her du wek hev in. Hemû nefsa adat û teqalîd in. Pêşa ez kurê Qamişlo me. Erê xwendina me û sekna min jî li Qamişê ye. Bil esl ez ji Tirbespiyê me. Lê meskenê me û hemû tiştê me xwendina me hemû li Qamişlo me. Bavê Enes em sala 2023 bi dawî dikin. Çend romane wê bi dawî bibe. Em derbasî salek nû dibin. Li ser te û li ser miletê me yî mintîqê salek çawa derbas bû li gorî te? Xwedê mirovê delal. Sala 23 saleke gelekî nexweş bû. Nexweşbûn tê de hebû, ne ser me Kurd e tenê, ser alemê giş e. Dawiya ve îtîfaqiyatê duwelê û va qewanînê duwelê ye, tiştên întifadatên çêdibin, texîratên dixwazin bikine ehwalê demografî de, ehwalê meîşetê, ehwalê sukkanê her û her Bircuwaziya mutewehiş dewriya dewra xwe dileyîzê di îdlalê şuûb de. Hedefê wan ribh e. Ribha îqtisadî, tîcarî bicemîênin bi kîjan uslûbê bê, bi kîjan rêyê bê. Zerî'ê ji va tişta re dibînin. Zerî'a Kurda Erebî, Sunna Şîa, Êzîdî Musulman. Fitnekê dikine nav vî miletî de ev milet ji hev bikeve. Vêca li bemberê ve muamerate miletê me lilesef negiha wê we'ya eno çir ez ê biya vî dijminî bikim. Çir ez wehda xwe yî wetenî, telahuma xwe yî wetenî Kurd, Ereb, Fileh, Êzîdî Destê xwe ev şuûbê hel û mutehid. Em destê xwe bavêjine hev. Gepek nanê xwe bi xêr û silamet bixwin. Em çima biya va muamerata dikin? Lilesef çikê we'ya me kêm bû. Baş e. Yanî bavê Enes te got. Rewş sala 2023 ya ne tenê li ser me nexweş bû, li ser tevahî dinyayê nexweş bû. Temamen. Lê ge em muqareneyekê bikin weke em bêjin xelkên Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê dîsa jî bi Kurdê xwe, bi Erebê xwe, bi Siryanê xwe re mero dikarîbû îdareyeke xwe ava bikin û bi hev re jiyan bikin. Çêbû. Çêbû. Ew îdare çêbû lê tecrûba me bîdayî ye. Yanî ez îxtîsaseke mî heye. Ev îxtîsas ez neketime mecala vê îxtîsasa xwe de ku ez karim menfîetekê bibime waqiê tê de. Însanên hatin xibra wa kêm e. Ev xibra kêm heta ku miho tecarubê xwe bielimê fatel qîtar biçikî weke ku erebî dibêjê. Yanî bes her û her em pêş dikevin bes pêşketina me biçikî betî e. Baş. Ez bêjim bavê Enes di wextekî de ku xelkê me wê sala xwe pîroz bikin, sala serê salê ye. Te dî em jî li vir li Kurd û Ereb û Siryan em cejnê xwe bi hev re pîroz dikin. Belê. Dewleta Tirk êrîşî me kir. Dibistanê me, nexweşxaneyên me, kargehên me, çi saziyê me yê xizmetê yên sûtemeniyê û her wekî din hedef girt. Armanca wê çi ye? Çima karekî wilo li dijî xelkê me yê mentiqê dike? Ne min bidayetê ji te re got hedefa we izlal şuûb e, şuûbe izlal bikin. Heger muqawemek derket didê vê tiştî bisekinê, dixwazin deriya milet re vê muqawemê îdaf bikin. Ino tu bi kêrî miletê xwe nayê tu nikarê nan bidiyê de, tu nikarê xidmetekî jê re bikî. Mesaiba jê rê çê bikin, dikevê va mutebata de nema karê berê xwe bidê milet, ji bo ku milet li vê ewkê re rabê ser xwe, hedefa esasî ev e. Ji bo wê jî em wek milet gerek peyama me li hemberî vê yekê çi be? Gerek we'ya milet hebe û we'ya milet ji ku dê tê? Ji nivîskarê milet tê. Divê nivîskarê vî miletî bikevine nav miletê xwe de wa we'î bikin. Mezê mewdû halo, mewdû halo wê Tirko halo ke, wê Amerîka halo bike, wê Rûsya halo bike. Her kes li berjewendiyê xwe digere, gerek em jî li Em jî li berjewendiyê xwe nas bikin. Em zanê em karin bêjin bêj me te yanî ku dostaniya me em kê re bimeşê divê em li dû mesleha xwe here. Em jî weke şiûbê vê alemê. Em ketine zemanekî de zemen înhiyar el mebade. Ez ê ji nû re ênim mebadea girim. Ez ê mebdeekî girim ku keça min û kurê min û zarokê min ji nêza bimirin werina efsandinê li ber kîjan mebdeî. Îzen divê em em waî bin. Baş bavê Enes me zêde dirêj kir. Te hêvî dike sala 2024 saleke çawa be? Hêviyê te tê de çi ne? Me zê ke hêvî ke hêvî ez hêvîdar im înşaellah wê xweştir bibe li gor hêviyê me. Lê xebat jê re divê. Ez dawê li museqefînê xwe dikim. Ez dawê li kutabê xwe dikim. Ez dawê li kadirê xwe yê siyasî dikim ku xwe bi milet ve bikin bêhtir ku çêtir ku ji milet dûr bikevin. Ji ber milet bi hacetê we'y e. Ev qa salê ku çûn me nikarîbû nisbeke we'y xemsê bilmiyê na miletê xwe dê çêkin. Heta anha hinekê bêjin yaxî Ku me halo nekiribe ne halo nedibû. Çima ez ê vê zerî'ê ez çima ji miletê xwe re nedime xuyakirin? Te ji apê xwe fêm kir? Saeta te xweş. Bavê min. Gelek spas ji bo te mala te ava. Xwedê emrê we dirêj ke û her sal bi xêr û silamet hûn bikine eyd. Sersaleke bi xêr û silamet ser me te tev de derbas bibe hûn ji min re sax bin. Saeta te xweş. Gelek spas. Merhaba ji were. Çawa ya pêdelal? Saxbê halê te çi ye? Baş e elhamdulillah sax. Apo çawa yê baş e? Ka wer kerem bike em deqakê ji wextê we bibin. Ka em te nas bikin dest pê kir xalo. Ê Xalîd Elî ye. Baş e. Xalîd Delal bernamecê me li ser bidawîkirina sala 2023 yê. Ev sal çawa derbas bû li gor te? Xwedî ev sal ev ev Tirkî hanî vê sala me na gelkî nexweş dikê û Xwedê jêr neyre înşallah Xwedê Teala xezebekê jêr bênê û me jê xilas kê û vî miletê ha jê xilas kê. Yanî tu dibêjî saleke bi êrîş derbas bû. Bi êrîş derbas bû Xwedê jêr neyre. Êrîşî wî jî li dijî muesesatê me xedemî ne. Xedemî ne, kahrebaya, mazota, benzîna, gaza, medresena. Cihê sihî ne, misteşfe ne. Yanî di nerîna te de apê Delal çima van êrîşa dike bi taybet saziyê xizmetê dike hedef? Î wella ew weke tu dibêjê dibê ez ma xwe daxilî qulibênê cem ma. Ma kurd li vê dê qelandin tirka naqelin 40 milyon e. Illa marokê ew ew kurd jî rabine ser xwe weke ma û saet xweş ya bû. Baş e li hember wê li hember va êrîşa em wek milet gerek peyama me çi be? Î wella gelek em bibin yek. Daxwaziya me yekîbûn e. Yekbûn me ji vî tiştî hemû xilas dike. Baş e. Em derbasî salek neh dibin. Ez ê vê pirsê tenê ji te bikim. Xuyayê tu gelekî mustacil e. Hêviya te çi heye sala 2024 an de saleke çawa derbas be? Xwedê înşallah saleke xweş ser vî miletê me derbas bê û Rojava û hemû miletê Kurd hemû bajara û hemû welata derbas bê û saeta te xweş ya. Saet xweş gelek spas. Sağ ol. Merhaba ji te re. Merheba û ehla wesehla. Tu çawa ya pêdelan? Ez baş im, tu çawa bû? Em destpêkê we nas bikin. Ez Zehreddîn im, xwediyê mehelê Helwiyatê Zahir. Serçava apê Zehreddîn. Em te nas bikin apo? Bavê diyar im, Smaîl im. Şofêrê teksiyê im. Gelek spas. Apê Zahir em ê ji ba te dest pê bikin. Sala 2023 li ser te û li ser mintîqê saleke çawa derbas bû? Xwedê ewila destpêkê gelkî baş bû. Me yanî hevala texsîr nedikirin. Yanî heme tişt mutewefir bû, cahiz bû. Yanî em dixwazin yanî avayî çêdibû. Bes di tişkî de heye ku ev navê çi ye ev ê Tirk ku bela xwe di me dide çi mesela wî ye ez nizanim. Girê xwe ji me girtî wê her û vê wê mala wê bûna tehtiyê xerab bike wê berde feqîr û zarok û pîrek û zilama deverkê nahêle gulê naxîne kehreba û gaz û neft û heme tişt tişk me nehiştiye. Yanî çi dawa wî bi me re ye ez zanim tê bê çi dawa wî bi me re ye heger ku şirîkê me yê bera bê kerem bike. Yana wekî di em wilo jêr nahêlin. Herî wê xortê me wê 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 çavê wî derxînin. Ne ser kêfa wî nayê. Ma ma wilo. Yanî tu dibêjî her ewlehî li devera me çêdibe, îstiqrar û xweşî çêdibe, dewleta Tirk êrîş dike. Temam temam her ku em nigê xwe datînin ku em ê ji xwe re karekî bikin, derî dewleta Tirk êrîş dike bi teyareyê xwe û bi sewarîxê xwe û çikê xwe. Apê Zahir li gor te çi dixwaze? Armancê wê çi ye? Hedefê wê çi ye? Dawa çi li me dike? Armancê wê na ku Kurd nebin tiştik. Yanî ku ku nîhayeta Kurda bi carekê bîne. Yanî damara me bîne. Yanî ne ser kêfa wî nayê ku Xwedê bê erê bi qeweta Xwedê û şehîdê me, xwîna şehîdê me înşellah em ê çavî derxînin. Em ê em ê zoryayî bibin. Bes ku hema alîkarî bi me re hebe ji dewletê mezin. Baş e. Bavê Diyar li ser vê gotinê tu dibê çi? Apê Zahir dibêje Yanî dewleta Tirk êrîşî me dike ji bo ku me tune bike, erdê me dagir bike. Em wek miletê vir gereke peyama me li hemberî wî çi be? Ev xwe ne ew mesela wî ne ino wela dixwaze ku ku tenê me tune bike. Dixwaze ku mintîqê kamil vala bike. Demografîkê bike mintîqakê ereba kamil. Em armancî xuya yanî ev mesela wî ne Ku ino vî mintîqê vala bike kesî me tê nehêlê. Ev mesela ku binya tehtî ma xortê ma wan wan şer derê eleqe wan tê çi binyê tehtî. Bes li binyê tehtî dixêl milet dixêl çike dixêl dixwaze tiskê têxê nav vî miletî de. Her wedeyê me nê îstiqrarê me bê mintîqa me xweş bibê û îzdîharek çê bê em ê de yala hêvîkê me heye û înşallah wede xweş bê te dît êrîşin kirin te dîtin teyarê xwe rakirin vê mintîqê kamil şeler dixê şixul kamil de. Na îro sax şera xistî mintîqê kamil di zarê şara giş valan. Baş e. Apê diya Zahir yanî te got xwediyê mehelê Şêranî me. Ev dawiya serê salê ye bi van wexta xelk xwe hazir dikin ku sala xwe bi kêf û xweşî bi dawî bikin. Xwe ev ev damana jî ev rojana jî rojên pîroz in. Seyidna Mesîh hatiye dinyê. Ew jî li vir pîrozbahîn têne kirin. Em xelkê mentiqê jî bi hev re va roja pîroz dikin. Lê li aliyekî din îhtîfalat yan jî şahiya vir xera kir Erdogan dewleta Tirk. Ji bo wê yekê hûn çi dibêjin? Î wela em çi dibêjin? Me haziriya xwe dikir me digot ev salek nû înşallah salek pîroz e û me dî cişkê be. Yanî em haziriya xwe û îhtîfalata dikin û em haziriya xwe û hilwiyatê xwe û şixulê xwe em karê xwe dikin ji bo rojkê ji bo serê salê. Ê mêrik we nahêle. Xuyayê dijminaya wî na xuyayê marûf yanî. Wê bê binya tehtê xînin, wê bê li menatiqê me yî ku em gepik nan jê dixwin dixwin, em fêdakê em jê bikin. Nahêlê ne em îhtîfalê bikin û ne em bi welatê xwe şa bibin. Çavî li dagirker ke dixwaze ku mentiqê hemûşkî têxin destê xwe de. Baş e. Bavê Diyar 2024 li ber derî ye, em ê derbasî salek nû bibin. Hêviya te çi ye? Gerek em xelkê mentiqê karekî çawa bi hev re bikin? Înşallah bi xêr û selamet ser her kesî re û em hêvî dixwazin ku em hemû bibin yek û em destek bin û em rehek bin ku em himberî vî bêbavî bisekinin, himberî vî zalîmanê bisekinin û sala 24 a înşallah ez mitefail im û înşallah dibe ev salek xêr bi ser miletê me de û bi ser xelkê me de û ser me gişa dibe. Em li vê welatî dimane û em li vî welatî heye em naqerin. Xwedê heta xwînik laşê me di nuqta hebe û 24 û 28 û 30 jî ke em di vî welatî beradin. Înşallah û xêr û xeşî ser vî welatî gişê re û ser Serok Apo re û ser Serok gişa re. Bavê Zahir yan jî apê Zahir ê te hêviya te çi ye? Te hêvî dike sala 2024 saleke çawa di ser me derbas? Walla sala 22004 înşaallahu teala em tefaul in ku federalîk ji me re çêbibe û ku ev dewletê mezin jî pişkî xwe bidin pişta me û bi qeweta Xwedê bi xwîna şehîda înşallah hêviya me gelkî heye ku em federalîkê çêkin ne ser kêfa Erdogan û ne ser kêfa ey însan. Înşallah em ê serxwebûnê jî çêkin. Saeta te xweş gelek spas ji bo we. Ez jî gelekî spasiya we dikim û ehlen û sehlen. Bînerê me ev bû gera me de di nava xelkên bajarê Qamişlo sala 2023 ya ruxmî ku xelkên deverê ji me re diyar kirin ku rêveberiya xweser geleke xweşî, ewlehî û aramî xistibû deverê de lê ji ber êrişên domdar ji destpêka salê heta dawiya salê êrişên dewleta Tirk ya dagirker nerehetiyeke li ba xelkên deverê ava kiriye. Ew jî dibêjin armancê dewleta Tirk ku devera me vala bibe, ev der bê dagirkirin û xelkê me deverê koçber bibin. Lê peyama xelkê we dît ew bû ku em ê bi axa xwe ve girêdayî bimînin, em ê berxwedana xwe bilindtir û xurtir bikin temaşevan û bînerên me. Ji xwe hêvî û daxwazên we hebûn ku di sala 2024 an bibe sala azadiyê, sala serxwebûnê, sala avakirina federaliyan Kurd li gorî ku Apê Zahir di dawiyê de anî ziman, banga we jî hebû ku miletê me yê deverê yek dest be da ku li hemberî dagirker û dijminê deverê bisekinin. Em jî hêvîdar in ku saleke xweş û azad di sere were derbas be temaşevan û bînerên bernameya Dorbîn. Bi xatirê we.